Bismillahirrahmanirrahim. Li ser vêya ku kesê ku dibe Misliman in radibin eyda ziddî Îslamê, eyda layîqliqê û demokrasiyê pîroz dikin. Li ser wa dixwazim gotinekê bêjim bi mînakekê ez nakokî û çelîşkiya wa bidime fêmkirin. Vê gav 40 sala zêdetir ku dewlet û PKK bi hevdû re şer dikin newlo. Her du jî hevdû neyar dibînin. Ku rojekê ji roja hûn bibînin ku ew dewlet roja damezrandina PKK'ê ji xwe re pîroz bike bike eyd û cejn. Ne tiştekî ecêb û xerîb a. Hûn ê bê ey dewlet ev 40 sal e tu vê teror îlan dikî. Tu wê dikujî. Te mesrefa xwe her tiştê xwe tu li ser wê dikî. Û îro tu roja damezrandina wê eyd û cejnê wê tu pîroz dikî. Tiştekî ecêb e ne wilo? Yan jî kesekî ku PKK'ê ve girêdayî ye û PKK bi hev re bê ka em ê eydê dewletê pîroz bikin. Roja ku dewletê serokê me girtî kiriye heps û zîndanê de em ê wê rojê ji xwe re pîroz bikin. Ev jî ne tiştekî ecêb e. Hebê ev çilo ecêb e ji vê hê ecêbtir e ku kesekî ku bê ez misliman im, bawermend im, La ilahe illallah Muhammedun Resulullah ji xwe re baş fêm kiribê. Ecêb e ku rabê rojeke ku tê de dewrim li Îslamê hatiye kirin û layîqliq û demokrasî hatiye. Ew layîqliqa ku dibê bila dîn eleqa xwe me newênê, dîn ji heyat û jiyanê derxistina. Divê em ê heyat û jiyana xwe nîzam û tenzîm bikin. Em ê qanûn û nîzama deynî ji xwe re. Hakimiyet ji Allah standina û dane destê milet. Rojeke wilo ku eyda layîqliqê ye, eyda taxûta ye, eyda demokrasiyê ye. Ê musliman ku vê pîroz bikin ev hê ecêbtir û hê xerîbtir e. Ya we vanê ku layîqliq ji xwe re ecibandina. Ew vê rojê ji xwe re eyd qebûl bikin, pîroz bikin bila bikin. Lê belê evê ku hûn bêya Misliman in û hûn çima vê rojê pîroz dikin? Însanekî ku zanibê layîqliq û demokrasî çi ye û wê rojê hê jî pîroz bike û layîqliqê û demokrasiyê qebûl bike ti eleqa wî bi Îslamê peve nîne. Bila vê ji xwe re baş zanibê. Di vir de sûcê milet nîne. Milet ewam û nezan e. Heger ku alimê wan, melayê wan, şêxê wan. Na girêdayî bi dewletê ve bana. Ne di bin kontrola dewletê de bana. Ev tişt nedikirin. Lewra girêdana wan ye bi dewletê ve. Di çavê milet de vê dewletê meşrû li gorî şerîetê dibînê. Dibê ku dewlet problemeke wê, pirsgirêkeke wê bi Îslamê re hebana ev diyanet ava nedikir û camî ava nedikir û meaş nedida mala. Sûncê mala ê diyanetê bêhtir e di vir de. Sûncê wa ye.